جره باز اف ام دم باش فرمون بۆ گەرەکە نوچەیان دەست پێکێدا گرنگترین سەرنوچە. ئەمریکا داواکردنا خاڵێن چاودێریەدا بەردەوامە و ئیرۆژی دوو خاڵێن چاودێریە لە گوندەوارێن کوبانێ ئاواکردن. بۆ جارەیەکی شەر و پەفچوون دناوبەرە ئارتێشا تورکیا و چەکدارên rejima Esed li Efrînê durist bû. Li bajarê Serêkaniyê 5 welatiyên sivîl bûne qurbaniya tunelên PYD. Danûstandinên asîtana bi dawî hatîn û di roja dawî de ya danûstandinan de daxuyaniyek çardexalî hate belavkirin. Dubare silav. Hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê bi serkêşiya Amerîka du xalên diniyên çavderiyê li ser sînorê di navbera Tirkiye Kurdistana Sûriyê de ava kir. Piştî xala yekem ya ku li devera Meğar li gundewarê Kubanê hatibû avakirin. Li gorî jêderên xwecihî ji Kurdistana Sûriyê ku hêzên hevpeymaniya navdewletî xala duduwan li ser girê Miştenûrê ava kirin û xala Sisiyan li gundê Zormeğar ku li Rojavayê Kubanê bi 3 kilometrî û Rojhilatî Cerablus bi 7 kilometran dikeve avakirin. Avakirina xalên çavderiyê tê wekû gavekê ji bo rêgiriyê li rûdana şerekî navbera çekdarên PYD û artêşa Tirkiye de li ser sînorê di navbera Kurdistana Sûriye û Tirkiye de. Şer û pevçûn di navbera Tirkiye û rejima Esed li gundewarê Çiyayê Lêlûn û devera Şêrawa li Efrîna Rojavayê Kurdistanê rûda û taniha sedemên wî şerî nehatine diyarkirin. بۆ یەکەم جارە پشتی کۆنتڕۆلکردنا ئارتێشا تورکیە و گروپên çekdar li ser gundên başûrê Rojhilatê Efrînê şer û pevçûn navbera xalên leşkerî yên Tirkiye û rejima Sûriyê rûda. Li gorî jêdereke taybet nêzik ji bûyerê ji arkêra ragihand got 28 heyva yazdan şer û pevçûn di navbera artêşa Tirkiye û grûpên çekdar de li aliyek û artêşa rejîmê li gundên Çiyayê Lêlûn û devera Şêrawa li başûrê Rojhilatê Efrînê rûda û şer û pevçûn ta danê sibehê derdora demjimêr 4 berdewam kir. Jêderê te kes kir got çekdarên rejîma Esed dest bi êrîşan kirin piştre artêşa Tirkiye li gundên Efrînê yên hevsînor di navbera Tirkiye û rejîmê li nêzîkî her du bajarokên Şîe Nibil û Zehra ew êrîş red kirin û taniha sedemên rûdana wî şerî û ziyanên pevçûnan nehatine xuya kirin. Li gorî şopandina dezgeha Arkê got ew pevçûn yekem şer di navbera Tirkiye û rejîma Esed li wan gundan rû didin. Got di dema şerê Efrînê de 12 gundên Efrînê dibin destê rejîmê de man û Tirkiye tu hewl ji bo kontrolkirina wan gundên hevsînor bi her du bajarokên Nibil û Zehrayê re nekir. Artêşa Tirkiye di 18 meha Adarê de navenda bajarê Efrînê kontrol kir. Anku piştî 58 rojan ji şer û pevçûnan di navbera Tirkiye û çekdarên PYD û piştre bi 6 rojan anku roja 6 û 4 de hikûmeta Tirkiye bi fermî kontrolkirina Efrînê ragihand. Lê hîn 12 gundên Efrînê yên li Çiyayê Lîlûn û Şîrawa dibin destê rejîmê de man. Golgorî çalakvanên Efrînê ew yek ji bo parastina her du bajarokên Nibil û Zehrayê yên Şîe ne. û ew yek bi parçebûnekê binav dikin. 5 welatiyên sivîl yên ku di tunelên çekdarên PYD de li gundewarê Serêkaniyê de kar dikirin jiyana xwe ji dest dan. Piştî wêranbûna tunelê û çekdarên PYD wêranbûna tunelê û jiyan ji destana sivîlan eşkere nake. Jêderekî taybet ji bajarê Serêkaniyê eşkere kir ku 5 welatiyên sivîl li çekdarên PYD di kolana tunelan de kar dikirin. Jiyana xwe ji dest dan û tevî ku PYD termê wan sivîlan derxistine ji bin tunelê wêranbûyî de PYD îtiraf nake ku sivîl bûne qurbaniyê wêranbûna tunelê û vedişêrin. Şandeyê navdewletî ji bo Sûriye ragihand ku welatê Tirkiye û Îran û Rûsye bi ser neketin di avakirina Komîta Distûrê Sûriyê de. Şandeyê navdewletî ji bo Sûriye Stefan de Mistura di daxuyaniyekê de ragihand ku welatê Tirkiye û Îran û Rûsye bi ser neketin di avakirina Komîta Distûrê Sûriyê de bi rêya danûstandinên asîtana re. De Mistura serbar kir ku di heyvê li ser biryara sazkirina Komîta Distûrê re derbas bûn û taniha her sî welatên gerentîdar nikarîne Komîta Distûrê durist bikin.
دمستورا دلخەمیە خۆش نەسەرکەفتنا رووسیە و ئێران و تورکیە دەربارەی هەولێن وان دا دیارکردن و لە گۆڕنەرینە دمستورا جڤینە ئاسیتانە یازدا بێواتە دەرباس دەبە. ئاسیتانە یازدا بەداوی هاتوو دە ئەنجامدا داخوێنیەک ژە 14 خاڵان هاتە دەرکەتن کە ئەم بەهەورە خاڵێن وێ داخوێنیە ببینن. Civîna asîtana îro bi dawî hat di encam de daxuyaniyek ji 14 xalan pêk dihat hate derketin û xalên daxuyaniyê jî evin. Tekezî li ser yekbûna xaka Sûriyê hate kirin. Ew prensîp divê rêzgirtina komelgeha navdewletî jê re were girtin. Redkirina her rewşekî beref cudabûna xaka Sûriyê bi bihaneya rûbirûbûna terorê. Nemayişkirina pêşhateyên dawî di derbarê Idlibê de û tekezî li ser hemahengiya biryarên Sûd jî di navbera Rûsya û Tirkiya û opozisyonê de hate kirin. Pabendbûn bi rêkeftina kêmkirina milmilaniyê li Idlibê. Tekezî li ser rûbirûbûna terorê bi taybetî rêxistina Daeş û Cebhetun Nusra hate kirin. Li gorî binemayên ku Encûmena Ewlehiya Navdewletî jê re destnîşan kirîn. Xala heftan tekezî li ser redkirina bikaranîna çekên kîmawî li Sûriye û sizadana aliyên ku çekên kîmawî bikaranîne. Çareseriya siyasî tinê çareserkirine ji rewşa Sûriyê re li gorî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254. Him bizkirina hewlên sazkirina Komîta Destûrî ya Sûriyê. Pêşwazîkirina tîmên pevguhertina girtiyan di zîndanan de û radestkirina termê qurbaniyan. Hewldan beref cîgirbûna Sûriyê û peydakirina ewlehiyê beref jiyaneka aram di Sûriyê de. Xweşkirina binemaya ewlehî ji bo vegera penaberan ji bo Sûriyê û rêzgirtin li karê şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dîmistura. Dê dawîtirîn xala daxuyaniya dawî ya asîtana de hatiye ku gera 12 ji asîtana wê meha diduan 2019 were encamdan. وەزارەتا بەرەڤانیە رووسیا ڕاگەهاند کە رێخستنە داعشیا تەرۆریستە مەدەکاریان خۆ دیکەدا کۆبێریشەکە کیماوی لە دژێ قەسەدێ لە دێرازۆرێ ڕابە. وڵاتê Rûsyê ragand ku rêxistina Daeş amadekariyên xwe dike de ku bi êrişekî kîmawî li dijî çekdarên Qesedê rabe. Di roja çarşemê Wezareta Berevaniya Rûsî ragand ku zanyarên bilgekirî gihiştnewan û duan zanyareyan de hatiye ku çekdarên rêxistina Daeşya teror amadekariyên xwe dike ku bi êrişekî bi mûşekên kîmawî yên jehrawî li dijî çekdarên Qesedê yên ser bi pey dive li gundewarê Dêrazorê rabe. Di daxuyaniya Wezareta Berevaniya Rûsî de herwiha hat ku hin zanyarên tekeskirî ji hin aliyên sîxurî ve hene dibêjin ku Daeş mûşekên hewn dagirtî madeyên kîmayî kujer di nexweşxaneyekî de li gundê Keşma ya ser bi parêzgeha Dêrazorê ve durust kirine. Herwiha di daxuyanî de hat xuyakirin ku 11 terorên ser bi Daeşê ve û li derve hatine perwerdekirin bi karê dagirtina kîmawî di mûşekan de li Dêrazorê radibin. Wezareta Berevaniya Rûsî herwiha got ku ew mûşek bi taybet hatine durustkirin ji ber armançkirina deverên dibin kontrola çekdarên Qesedê de yên ku bi şerekî giran li dijî Daeş li dewerdorê bajarê Hecîn li parêzgeha. نوچەین me bi dawî hatin dubare ser nûçe. ئەمریکا di avakirina xalên çavdêriyê de berdewam e û îro du xalên çavdêriyê li gundewarê Kubanê avakirin. Ji bo cara yekê şer û pevçûn di navbera artêşa Tirkiye û çekdarên rejîma Esed li Efrînê durust bû. Li bajarê serêkaniyê 5 welatiyên sivîl bûne qurbaniya tunelên PYD. Danûstandinên asîtana bi dawî hatin û di roja dawiya danûstandina de daxuyaniyek 14 xalî hate belav kirin. Şad û bextewar bin.